Belê Komeya Wagner ya ku li parzemîna Afrîka herî zêde di nava demên dawiyê de navê xwe careke din dayî bihîstin, careke din yek ji rojevên sereke yên ku li seranserê cîhanê ye bandora Koma Wagner roj bi roj li parzemîna Afrîkayê xwe dide der û herî dawiyê jî di rewşa li Maliyê de careke din navê vê Koma Wagnerê tê bihîstin. Ev Koma Wagner kî ye û têkildarî wê jî agahiyên berfirehê Em ê hewl bidin bi we bînerên hêja re parve bikin. Belê Koma Wagner yek ji koma ku girêdayê Rûsyê ye ku xwedî şirketa wî ye jî bi navê Evgîn ku yek ji kesê herî zêde yê nêzî Serokdewletê Rûsyeyê Vladimir Putin e. Her wiha ev koma ku ji leşkerên kirêkirî pêk tê li gelek welatên Afrîkayê pêk tên ku yek ji van welatên herî ku zêde navê vê komê lê tê bihîstin jî Lîbya ye, Komara Afrîkaya Navîn e. Mozambîk e, Sudan e, Gîne ye, Gîneya Bîsoya ye, Madagaskar, Zîmbabwe û Angola ev bi qasî neh welatên sereke yên ku ev koma Wagner ku li parzemîna Afrîka hebûna xwe li wan dayê îspatkirin ango bi dewletê re yan jî bi hêzên ku li welat re peyman dayê îmzakirin û beşeke sereke ya li van herêman jî pêk tîne. Belê ev kom herî destpêkê jî dikarin bi vê yekê bînin ser ziman ku di sala 2014 an de dema ku komên ku girêdayê Rûsyayê herêma Kirim ya Ukraynayê dagir kirin wê demê piştevaniyeke zêde bi artêşa Rûsya û her wiha bi kesên alîgirên Rûsya yên di Kirimê de dabû nîşandan. Di sala 2013 an de heman kom li Sûriyeyê jî navê xwe da bihîstin û di gelek welatên din de jî Koma Wagner yek ji komên herî sereke yên çekdarên kirêkirî ku me got xwediyê wê keseke herî nêzîk yê Serokdewletê Rûsyayê Vladimir Putin e. Belê di heman çarçoveyê de di nava rojên dawiyê de ev koma Wagner herî zêde li kîjan welatê û jimara xwe ya leşkerî ya li van welatane jî bi çi qasî em ê biriya dane û agahiyên ku di nava qada cîhanê de hatine parvekirin bi we bînerên hêja re parve bikin. Belê em ji Lîbya dest pê bikin ji ber ku ji sala 2011 heta niha li Lîbyayê aloziyeke zêde heye û di cihê ku alozî tê de heyîn ev koma Wagner illa ku destê xwe li wan herêman heye. Li gorî ku daneyên hatine bidestxistin ango li gorî ku lêkolînên ku li herêmê hatine kirin koma Wagner ya ku dîroka damezrandina wê her çiqas nayê zanîn jî lê bi qasî 2000 leşkerên xwe li Lîbyayê hene û taybet jî li herêmên ku artêşa nîştimanî ya Lîbyayê lê serwer e lê kontrol kirî bi qasî 2000 ev çekdarên Wagner yên kirêkirî li herêmê hene. Li aliyeke din li Sudanê careke din hebûna koma Wagner ku tevî paytextê li gelek bajarên din yên li Sudanê hene û herî dawiyê li Maliyê jî hene bi qasî 1000 leşkerên Wagner li Maliyê hebûn ku li ser vê yekê jî Parîsê Fransa bertekên tund nîşan dabû ku eger peymanek ku hikûmeta Maliyê bi koma Wagner re îmza bike, ew ê hêzên xwe yên ku bi salan e li dijî çekdar û komên terorîst yên tundraw yên li welat ji herêmê vekişîne û li hemberî vê yekê niha li Maliyê her bi awayeke eşkere peymanek di navbera wan aliyan de nehatiye îmzakirin. Belê du welatên din jî ku herî zêde ku hebûna komên Wagner lê heyîn, yek ji wan jî Komara Afrîkaya Navîn e ku ew jî tê texmînkirin ku di sala 2018 an de êdî ev çekdarên Wagner yên kirêkirî li Komara Afrîkaya Navîn jî hebûna xwe îspat kirin û li herêmê jî hîna jî hebûna wan dewam dike û ya herî dawiyê jî li Mozambîk ku dikeve başûrê Başûrê parzemîna Afrîkayê jî hebûna van çekdarên kirêkirî yên Wagnerê dewam dike ji ber ku li di heman demê de li Mozambîkê gelek dewlemendiyên bin erd û sererd hene ji bo parastina van qaşo ji çeteyên DAIŞ'ê komên kirêkirî yên Wagnerê li van herêman hene.